Bi vexwandin û damezrandin ji aliyê rêveberiya Xuseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve şahiyek bi bûneya serkeftina Hesedê û têkçûna Daeş di eywana Newroz de li bajarê Kobanê hat lidarxistin. û hejmarek mezin ji kesayetên siyasî û leşkerî û orên deverê herwiha nûnerên hevpeymana navdewletî û serkerdeyên Hesedê têda beşdar bûn. Distinguished and reverend guests. Sernavê Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bi serbilindî bi xêrhatinawe dikîn. Em taybetî xêrhatina mêvanên li nav û derveyî welat dikîn ku ji bo beşdarbûna vê pîrozbahiya taybet û girêng ji rêkên pir dûr hatine vê derê. Di şahî de gelek gotin hatin dayîn. Di nav da gotina Wezîrê Dervayê Fransa berê Bernard Kouchner. Herwiha gotina Rêveberiya Xweser û yê fermandarê giştî ê Hesedê Mezlûm Ebdî. Yê di gotina xwe de spasiya gel û hêzên Kurdistanî kir û hinek name ji bo rejîma Sûrî herwiha gefên Tirkiye re rê kirin. İre gelek ciranê me tehdît dikin. Em xwe kesî tehdît nakin. Em dixwazin têkilî me hemî ciranê me re baş be. Lê hinek ciranê me tehdît dikin. Bu wan jî dibêjin em ne terefê şerin. Ne terefê ku em êrişa kesî bikin. Em tenê parastina xwe esas dikirin. Li ser esasî têkiliyên her du halî bi hevdira dindir hürmetekê dabin. Her kesî re em hazirin ku têkiliya pêşxînin. Teybe jî dewleta Tirk bi şertî ku ji Efrîn derkevin, dagirkariya Efrîn dawî lê were, tehdîdê xwe li ser me rakin, li ser esasî ku her du halî bi hevdira ser sînorê hürmet bikin, bi dewleta Tirk re jî piskirîkê em çareser nekin nîne. Bi vê münasebetê em dixwazin bêjin ku pêvajoya dîn dest pê kirî, em naxwazin carekî dî şer derkeve, heta ku şer ji bo ku şer dernekeve çi dest me heye, çi dest me dê em ê bikin, lê belê hemû tehdîdê ku warin ser me jî ji bo ku em tehdîdina bêteraf bikin, berteraf bikin, em amade ne, em amadekarî xwe jî dewam dikin û em dendirî xeta parastina rewa da em ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bidin parastin û vê münasebetê em vê sozî jî didin gelê xwe hemî pêkhatiyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Şahî bi belavkirina xelat û diyarî ji bo saziya malbatê şehîdan û birîndaran, herwiha hêzên YPG, YPJ, Hesedê û hevpeymana navdewletî bi rêva çû. Di dawî de hejmarek ji hunermendên navdar bi istiranan şahî bi dawî kirin. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.